Belê serî de em jî xêrhatina we dikin. Em bêjin piştî belediya Girzerek hatî avakirin yanî piştî zor û zehmetiyeke gelekî mezin em bêjin piştî fermanê beledî hatine vekirin. Yek bi xwe li gundê Girzerek beledî hate vekirin piştî hewqas te'de li milet bûyî û ciyê berxwedaniyê piştî heka dîtîn mesela milet vegeriyayê vê derê. Piştî milet vegeriyayê Girzerek hikûmeta Iraqê dest danî ser belediya Girzerek em bêjin beledî di xismeta civaka Êzdî de di xismeta gelê Êzdî de piştî heka milet vegeriyayê gund û bajarê xwe beledî hatine avakirin. Beledî jî li Girzerek xwest kar û xebatê xwe bi rê ve bibe. Hikûmeta Iraqê dest danî ser. Em bêjin weke miletê Êzdî, weke sazî û dezgehên Êzdî îro em jî li Girzerek hadir bûyne. Em hêvî dikin yanî beledî bi zûtirîn wext bê vekirinê ji ber beledî di xismeta civaka Êzdî de ye. Lazim bû hikûmeta Iraqê bi xwe jî destek daba belediya. Destek daba sazî û dezgehên Êzdixanê ji ber di xizmeta civaka Êzdî de ye. Em jî hêvî dikin bi zûtirîn wext beledî bê pirsgirêk bê vekirin. Belê em xêr hatina we dikin. Îro me weka wextekê çêkiriya li belediya Girzerkê. Weke hûn jî zanin ev sê meha belediya me Girzerk me îftîtaha wê çêkir. Eskeriyê dewletê destê xwe ser danîne. Belediya me girtîne. Îro em hatîne em heqê xwe bixwazin. Ji ber heka em zanin heka belediyê xelkê Girzerk wê vegeriyê. Xedemat li aliyê belediyê çênebin xelk venageriyê. Em îro hatîne heka em daxuyaniya xwe bidin. Em hatîne îro heka em heqê xwe bixwazin. Ji ber heke beledî dikeviye xizmeta milet de, em jî hatîne xizmeta miletê xwe bikin. Ji ber heke ev 11 sal derbas dibin yekî xwe me nekiye xweyî. Em ê li xwe xweyî derkevin heke îro em karibin em bîjin em ê paqijiya derdora xwe kin, paqijiya gundê xwe kin, paqijiya bajarê xwe kin. Îro ji heqê me heye ke em îro bîjin em hiqûqê xwe dixwazin. Îro em karin bîjin Mesela li gundê dî jî de û bajarê dî de em û dewlet vê re çixulin. Îro ji heqê me heye em jî bîjin îro beledî me çêkiriye. Îro beledî me ketî dida. Îro beledî me gotiye me navê belediyê çêkiriye em ê weke wî navê belediyê xizmeta milet de em ê kar kin û em dest ji belediyê bernadin. Kî bîje nebîje em dest ji belediya xwe bernadin. Beledî belediya me ye, me belediya xwe çêkiriye. Em ê belediyê kine xizmeta xelkê ê Girzerk de. Em nehatîne mişkilekê çêbikin, bes wextê heke ew mişkila çêbikin, em jî kê mişkila çêbikin. ما عندنا اشكال ما عندنا اشكال مقابلية السكرينة. عندكم شيء احنا بلديه ونحن صرفنا تعبنا فيها نريد نفتح البلديه لخدمه الشعب بالمنطقه. واحنا قبلات الشمال بلدية المحيي. زاني عسكرية. أم زاني عسكرية سبتابة أم نهاتنا مشكلة كي بس أم هاتنا بلدية ما جاك عسكرية. أم جينا هاتنا مشكلة كي نش عسكرية راه تجيبونا نش أمرها. Heke gotina me here Sûriya em ê şine Sûriya. Tamam ev sê cara bijnê tê hûnê belediyê teslîmî me kin her car mew'idekî dinê tê dibijin heta filan tarîxê filan rojê ê derdikevê nerast wextê wisa tiştê nerast bête gotin ji xwe ber millet qebûl nake. Tarîxa dinyayê de hikûmete ketiye belediyê beledî çi re ne xizmeta millet re êva wê xizmeta millet kin ne xwedî lazim e emala bînin tişta bînin li vê belediyê din hûn li ser yekê ve xeyli çavê min Ama vî tiştê mesela û bikarin xizmeta me bikin. Ez ê bi hewa îmanê. Kawal. Wan. Kawal. Wan. Em îro ka li belediya Girzerê kom bûne. Beledî ev sê meha beledî ji aliyê rêveberiya xwe ser ve hatiye belediya kevin bû hatiye çêkirin û ava kirin û paqij kirin û sebex kirin û hemû cahiz kirin û beledî vekirin dewletê hat dest daniye ser hîşke dinê min nediye şirta ketîne belediyê dibêjin şirta li merkeza disekinin bes îro şirta li belediya Girzêrik deyne beledî ji çi re ye ji xizmeta milet re ye paqijiya wê bike muwelidê di kehrebê bîne tangê di avê bîne êgî maleke vegeriya paqijiya wê bike avê jêr bibe misaada wê bike beledî ji vê kê re me li Girzêrik vekiriye mesela em dixwazin bi rehetî ew jî belediyê teslîmî me bike îro li ser vî esasî hatîne vê dirê min li vir kom bûne em dixwazin bê meşakil bê tişt hemî vê belediyê teslîmî me bikin ji ber ke beledî xizmeta milete xizmeta şebê xwe dike em dixwazin Girzêrik jî weke her gundekî bê paqijkirin û belediya wî hebe xizmeta wî bê kirin Girzêrik gundekî berxwedêr e Girzêrik roja fermanê gelekê li berxweda bi saya berxwedaniya Girzêrik nîvê miletê me xelas bû û ketiye van çiya de ka Girzêrik hewce şer nekiriba li ber xwe nedaba kêr dihat yanî nîvê Êzidiya bi tir jî ketiba destê DAIŞ de û kê hatiye kuştin em dixwazin vê belediyê bi rehetî teslîmî me bikin em jî naxwazin ti mişkila çêbikin vê belediyê bere teslîmî me bikin bê mişkile. Serketin her wê ya me bê û her wê belediyê bidene me bê meşakil me divê bînin.